Cûdî dema te xweş be. Organîzeya ku bi vê panelê radibe saziya zimanê Kurdî ye. Lê kesên ku tê de hazir êdî mijarên ku tê de têne nîqaşkirin çi ne û agahiyên berfiretir di derbarê vê panelê de bi me re parve bik kerem bik. Dema te jî xweş be Aras, ji xwe bi boneya 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî îsal hem Saziya Zimanê Kurdî hem Desteya Perwerdê rêza çalakiyên cuda ji bona wê hazir kirin, bernameyên taybet ji bona wê hazir kirin. Ji xwe bernameya wan jî di dehê Gulanê de dest pê kir ku mamosteyan serdana saziyan kirin bi cil û bergên xwe yên Kurdî. Ji xwe diyanzdeh Gulanê de jî li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê li her bajarekî meşên xwendekar û mamosteyên hate lidarxistin. Ji xwe îro jî sêzdeh me heye. Îro hem ji aliyê Saziya Zimanê Kurdî SZK'ê her wiha Zanîngeha Rojava ve panêlek hatiye organîzekirin, birêxistinkirin. Ji xwe di vê panêlê de Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed tê de hazir e. Ji xwe Yek ji xalên sereke yên panelê ji xwe ew birêva dibe ku rewşa zimanê kurdî di Sûriyê de bi çi awayî ye niha ji aliyê wê ve tê birêvebirine hem xwendekar û bi dehan xwendekar û mamoste niha beşdarî panelê bûne hûn jî dîbinin niha di hîna di hundir de ne û nîqaş têne kirine. Di heman demê de mijareke din ya panelê heye ku ew jî Danasîna zimanê kurdî ew jî ji aliyê panalîst Hacer ve tê wê were pêşkêşkirin ango nirxandin û bi vî awayî niha ev panel berdewam dike. Ji xwe doh jî Hevseroka Têkiliyên Dervayê Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed bi SZK'ê re axivîbû ji malpera wan re û tê de diyar kiribû ku komîteyeke wan ya perwerdeyê ji bo ku rewşa perwerdeyê di Sûriyê de bi taybet Bakur û Rojhilatê Sûriyê de nîqaş bike. Her wiha ji bo bawernameyên ji 2011 heya 2025 divê werin qebûlkirin, komîteyeke wan bi hikûmeta demkî ya nû re bi taybet bi desteya wan ya perwerdeyê re civiyabûn, nîqaş kiribûn. Yek ji xalên ku bala mirov herî zêde dikişîne ku dibêjin zimanê kurdî ne zimanekî biyanî ye ku di Sûriyê de tenê ji bo du saetan were dayîn, ew vê yekê qebûl nakin, divê zimanekî fermî be ji ber ku Êdî Kurdan ji bona têkoşîna xwe ji bo ku vê şoreşê li dar bixin gelek bedêl dane, bi taybet jî ev şoreşa Rojava weke şoreşa ziman tê naskirin. Bi vî awayî niha giştî mijarên ku têne nîqaşkirin rewşa ziman di Sûriyê de di nava şoreşê de çawa bû, beriya şoreşê çawa bû, zehmetiyên ku dihatin niha bi awayekî tê nîqaşkirine. Lê ez dixwazim niha mamoste Sena Eşqo bi me re hazir e ku ew jî bi xwe mamosteyeke saziya zimanê kurdî ye. Bi me re hazir e dixwazim di vê derbarê de peyama wê jî werbigirim. Kerem ke mamoste. Destpêkê 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî li te pîroz. Spas, ez li hemû gelê Kurd jî pîroz dikim û li teva cîhanê her yek xwedî li zimanê xwe derkeve li tevî li wa pîroz dikim vê cejna ha. Em ê vê bipirsin niha rewşa Sûriyê hatiye guhertin di her alî de. Niha zimanê Kurdî êdî divê zimanekî fermî di Sûriyê de were qebûlkirin. Ji bo vê desteya perwerdeyê ji xwe çûbû Şamê. Weke mamosteyên ku win vê xebatê ji 2011 ve dikine, beriya wê jî dikine, roleke çawa girtiye ser milê xwe da ku vê yekê herî zêde bidin qebûlkirin û bidin rûşikandin? Ji xwe wek wek hat gotin hege Bûbûn em karin bisekin ya na? Tamam. Wek te got wextê desteya perwerdê ev qa kar girtî ser milê xwe dibistanê me vebûne, dibistanê me her ji refa yekê heya 12 dixwîne, zanîngehê me vebûne, peymangehê me vebûne. Ji xwe qet nayê qebûlkirin ku wekî zimanekî beyanî bê û du saeta ya sê saeta tenê di heftiyê de bê qebûlkirin. Zimaneke fermî ye, gerek minhacê me wekî wek em xweseriya xwe bixwazin em ê xweseriya zimanê xwe jî bixwazin. Wekî ji destpêkê tê naskirin em em dibînin navê şoreşê piranî jê digotin şoreşa ziman jî. Helbet karekî giran e ser milê me saziya ser milê saziyê me ser milê her aliyê saziyê perwerdê lê karekî giring e jî. Heta ku em zimanê xwe bidin pêş, em perwerdeya xwe bidin pêş ji bo bê qebûlkirin û wekî zimanekî fermî ji ber ku çênabe bihesibe zimanekî beyanî wekî saeta bê stendin. Minhacê me hazir e ji xwe ev heye bi salan tê stendin yan asta zanîngeha û peymangeha û heya macistêr bi zimanê kurdî çêbûye. Nema nema dibe em asta zimanê xwe ca vegerînin. Em yan vê astê. Madem gerek bê qebûlkirin ku zimaneke fermî be. Belê ev di aliyê perwerdeyê û sîstema perwerdeyê em niha werin li ser bernameya 15 Gulanê. Ji xwe îsal we bernameyekî cuda derxist. Rêza çalakî hebûn. Çima xwest îsal we cudahiyeke bi vî rengî çêbikin û çalakiyên we bi çi reng bûn? Tevlîbûna xwendekaran, tevlîbûna mamosteyan, tevlîbûna dayîkan jê re? Belê. Wek te got rewşa Sûrî bi temamî hatî guhertin. Helbet divê em jî piçekî çalakiya li dar bixin. Ji bo em piçekî xwe bidin naskirin li tevahî Sûrî û tevahî cîhanê jî em xwe bidin pêş. Rêza çalakiyê me ji xwe destpêkê ji dehê mehê dest pê kir. Me û Saziya Zimanê Kurdî tevî Desteya Perwerdeyê meşek li dar xistin. Ji xwe li seranserî Rojavayê bawer im dest pê kirin û li dar xistin. Wekî dijî Saziya Ziman berhemê berhemê Gulsaziya Ziman çêbûne li pirtûkxaneya û li saziyê dijî wekî diyarî vê cejnê ji bo vê cejnê çûn belav kirin. Û ana jî îro wekî paneleke heye li Zanîngeha Rojava û roja cejnê bi xwe şahiyek e, şahiyek wê li Hedîqa Azadî li dar bikeve. Ji xwe ev rêza çalakî ez bawer im ji bo piçekî wilo ev cejn bê belavkirin jî wekî cejneke fermî jî bê naskirin. Gelek spasiya te dikim. Spas xweş, saeta we jî xweş. Belê a rast yek xalên girîng ku dîsa di nava gotinên Îlham Ehmed de derket ew bû ku Ji bo ku mafê perwerdeyê bi zimanê dayikê were bicihkirin em bi biryar in. Ji ber ku mirov heger bala xwe bide kê beriya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê jî gelek kesan bi taybet zarokan di malan de bi zimanê kurdî fêr dibûn. Tevî zexta dewletê bi dizî jî dikaribûn fêrî zimanê xwe yê kurdî bibin. Lê ji 2011 êdî dema ku bi taybet saziya yekemîn ya ziman saziya Saziya Zimanê Kurdî sezekê ku hate vekirin gelek kes perwerde kirin. Bi taybet tiştên balkêş tê de ew bû ku dayikên temenmezin jî rahiştin pênûsê û fîrî zimanê xwe bûn, fîrî tîpên kurdî bûn. Her çiqasî negihiştin asta ku ew bixwazin lê fîrî tîpên kurdî jî bûn. Bi taybet ez mînakekê bidim bi rastî jî dayikeke ku me bi xwe jî nas dikir, me beriya wê jî weke Ronahî TV rapor li ser çêkiribû. Yek ji tîpên kurdî nizanîbû lê di nava şoreşê de fîrî tîpên kurdî jî bû. Êdî fîrî xwendin û nivîsên kurdî jî bû. Dikarîbû weke dayikeke bi temenê xwe yê 45, 50 salî dikaribû pirtûka bi zimanê kurdî jî bixwîne. Bi rastî jî ev serkeftineke mezin bû ku di nava şoreşê de hate destpêkirin. Bi vî awayî ev xebat berdewam bike. Ji xwe niha zarokên ku di nava şoreşê de bi zimanê kurdî mezin bûnîna hemû hizra wan, biryarên wan, xwendin û nivîsa wan, gotinên wan, têgînên wan hemû jî bi kurdiyeke resen tê gotin. Ev jî bi saya keda ku hevalên me yên şehîd weke Şehîd Viyan Amara, mamosteya ziman weke gelek şehîdên din jî danî bi keda wan gihiştin vê astê. Îro roj jî weke mamoste jî got hem jî di zanîngehan de zimanê kurdî jî bi awayekî baş tê fêrkirin. Heya gihiştiya niha macistêr jî bi zimanê kurdî ye. Îsal ji xwe berhemên sezekê yên sale jî hemû bi zimanê kurdî bûn. Yanî destkeftiyeke vî awayî mezin hatiye bidestxistin. Lewra ew vê yekê dibêjin, ew heftiyê du saetan tenê ji bo zimanê kurdî ku di Sûriyê de, Bakur Rojhilatê Sûriyê de were dayîn û perwerdekirin vê yekê qebûl nakin. Lê ji bo bicihanîna weke zimanekî fermî di Sûriyê de ew bi biryar in heta dawî jî têkoşîna xwe ya ji bo ziman berdewam bikin. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas li ser parvekirina van agahiyên di derbarê va vê panêla herî dawî ya ku SZK pê re bûye li Zanîngeha Rojava li dar xistiye. Gelekî spas ji bo te û mêvana te ku di baweyekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû.